Belê li ser kiryarên pkk yên li dijî Herêma Kurdistanê em derbasî Almanya dibin. Ebdulbasit Hemo endamê Mekteba Siyasî ya Partiya Demokrata Kurdistanê Sûriye ji bajarê Dortmund li gel min e. Silav bo te kekê Ebdulbasit. Kek Ebdulbasit li Diyarbekirê li navenda siyasetê ya Bakurê Kurdistanê 400 ronakbîr nûnerên rêxistinên sivîl demokratîkên Kurdan ên rêxistinên Kurdan dibêjin pkk van kiryarên xwe dijî Herêma Kurdistanê rawestîne, serweriya Herêma Kurdistanê nas bike. Ev yek yanî dixwazim wê yekê jî destnîşan bikim ku li Diyarbekirê li rojekî wekî îro de Nîşaneyeke mezin e ku 400 kes bi hev û dûr e vê bertekê nîşanî pkk bidin, tu bi xwe çawa dinirxîne? Beriya her tiştî roj baş, dem baş kekê Cemal ji bo te û temaşevanê hêja û qenata Kurdistan 24. Bi rastî ew daxuyanî û ew civîna biraderê me Kurdê me li Diyarbekir gaveke herî hêja ye di wextê xwe de hatiye, pîroz e. Bi rastî gereke her west her Kurdek li her çar parçeyê Kurdistanê dengê xwe, helwesta xwe zelal bike ser va kiryarên pkk. Ji ber ku bi rastî Herêma Kurdistanê bûwa hêlîna her çar parçeyê Kurdistanê ku xewna Kurda û hêviyê Kurda ya sedsalî ber bi serxwebûnê ve piştî referandomê bi pêşkeşiya Serok Mesûd Barzanî bi rastî ev xewna hanê ro bi ro nêzîk dibe lê di heman demê de jî pkk ev kiryarê hanê gereke bê rawestandin û rêzê serweriya xaka Herêma Kurdistana Federal bi rastî ku hikûmetek wê heye, perlemanek wê heye, destûrek wê heye, ewana gihaye asta dewleta ku bi rastî gelek konsulexan, gelek dezgehê navdewletî di hundirê Kurdistanê de rola xwe dileyzin û gelekî Herêma Kurdistanê pêş ve çûwe li gorî Iraqa ku xelkê Iraqê dibêjin, berpirsiyarî Iraqê dibêjin. Lê mixabin di vê dema ku herî Kurd di rewşeke gelek zehmet de diçin û dinya tevlûhev dibe Rojhilata Navîn ber bi guhertinekê de diçe û xwe ava dike her kesek dixwazin îro statoyeka xwe ava bikin bi taybet em Kurd îro şansê herî giring e piştî sed salî qernekê bîsta ku em nêzîkî tifaqata Lozanê dibin pkk di wî demê giran de bi rastî dixwaze pirsgirêka ji hundirê Kurdistanê re çêkin ne bes wilo jî di her çar parçeyê Kurdistanê de jî Evane dûvdirêj pkk tim û tim. Kekê Kekê Ebdulbasit niha pkk berî sê rojan daxuyaniyekî KCK heye. Diyar e ev bertek ev nerazîbûnên ku di raya giştî ya Kurdistanê de rûdayî bi awayekî berfireh herwiha nerazîbûnên cîhanê nerazîbûnên navneteweyî jî ku hêzên mezinên cîhanê nerazîbûn li hemberê kiryarên pkk li dijî Herêma Kurdistanê nîşan dan. Daxuyaniyekî KCK heye. KCK dibêje ê me em ne li dijî serweriya Herêma Kurdistanê ne. Me ti kiryar jî nekirine. Niha bi sedên gundan dibin bandorekî PKK bi şiklî dagirkeriyê ne. Yanî kontrolê xwe danîne. Bi ez te re bêjim li Şingalê ji xwe re kanton danîne. Yanî kanton di di Herêma Kurdistanê de li bajarekî Kurdistana Iraqê de Kanton danîne. Keka Dilbasê çûn pêşmerge hatin şehîdkirin, pêşmerge hatin birîndarkirin. Boriya petrolê ya Kurdistanê hate şewitandin. Ev çi naskirina serweriya Herêma Kurdistanê bi va kiryaran re heye? Bi rastî ev propaganda ragihandina derew wek cawa Koblez dibêje derewa bike, derewa bike heta rastiyeke xelta rastiyê bîne. Ev siyaseta rast û ya ya çewt yanî ya ku xapandinê li hemberî Kurda kevn e û ne ji niha ve ye. Yanî îro dema ku dixwazin ser ser zimanê serkirdayetên pkk ku dibêjin Cemîl Bayîq ez ê bêjim, ez ê bi nav bikim yek bi yek, dibêjin ino em dewleta Kurdî naxwazin û em nahêlin dewleta Kurdî jî çê bibe. Toran Kilkan dibêje em nahêlin Sûriye û Iraq û Îran û Tirkiye parçe bibe. Murad Qeyeran dibêje bê ino dewleta Kurdî ev xewneke zehniyeteke kevn e û di heman demê de jî ev êrîşên li ser Kurdistanê û berjewendiyên netewî dixwazin tiştekî kevn e. Evana heqîqet dikeve di bin siya siyaset û îdeolojiya Qendîlê de bi taybet. Dixwazin îno yekrêziya Kurd û û netewa Kurd bighe armancê xwe. Ev e armanca pkk dibêjin em oma demokratî dixwazin, di di edebiyatê me de nema netewiyet heye tiştekî kevnar e. Evana siyaseta pkk ji kevnare ye ne ji îro ye. Ji ber vê yekê jî ev êrîşa ku. Ser Herêma Kurdistanê ne nû e. Bi rastî jî evana hemû kiryarê ku dibin hedef û armanc in û Kurdistana Iraqê bi xwe mijûl bikin, Herêma Kurdistanê mijûl bikin da ku têkliyên dewle, têkliyên derve û danûstandinên derve û taybet jî îro li ber hilbijartineke giring in li Bexdadê pêşeroja tên demên tê de, ewana dixwazin Kurda mijûlî hev bikin û da ku Kurd vê fursata dîrokî îro ku em qonaxeke nû ku hevalbendê me baş Di vê çerçeveyê de dixwazim ji te bipirsim Kekê Ebdulbasit, girêdayî van vê nirxandina te yanê niha rewşekî gelekî hestiyar di herêmê de tê jiyandin wekî te destnîşan kirî derfeta ku destkeftiyên dîrokî ku Kurd bikaribin bi dest bixin bi taybetî li Başûr û Rojavayê Kurdistanê dê her wiha li parçeyên din ên Kurdistanê de jî di proseyekî wisa de bilindkirina asta êrîşan hemberî Herêma Kurdistanê destê yekem de û doza Kurd bi giştî yanî pkk gelo bi destê xwe bi zanyariyê yeke wisa yan jî di çerçoveya projena de va kara pêk tîne tu çawa dinirxînî kekê Evdilbasit? Baweriya min de û di gumana min de kek Cemal her kiryarekî pkk û Qendîl taybet ez bêjim Qendîl dema dest pê kê girêdayî derdorî miletê Kurd û dijminê Kurda ve tê girêdayî. Ez ê dikarim bêjim ev êrîşa ku dest pê bû bi taybet piştî rêkeftina Şengalê bû. Ji ber ku rêketina Şingalê herî giring e ji bo Kurda û ji bo Iraqîya û ji bo miletê me Êzîdî bi taybet. Ku vegerine xaka xwe, ku ew herêm dîsa vegerê nav mala xwe ya Kurdistanî. Bi rastî ev nerazîbûna Îranê bû, nerazîbûna hineke dîtir jî bûn. Derdorî Kurda, dijminê Kurda her çar parça ez bêjim. Ji ber vê yekê jî Hezd Şe'bî ne ji ber xwe ve hat êrîşî bargeha Partî Demokratî Kurdistan li Bexdadê kir. Êrîşên pkk di heman demê di vê tewqî de û di heman demê de jî ev yekrêziya Kurdî ku hinekî pêş ve çûye li Kurdistana me ya Rojava, nerazîbûna li ser zimanê Cemîl Bayîq ku ino ew nerazîbûnek diyar kir. Ji ber vê yekê îro nêzîkbûneke Kurda dibe, malba Kurdî hinekî ber bi hev ve çê piştevaniya Serok Mesûd Berzanî li yekrêziya Kurdistana Sûriye Rojava, evane hemû nahêlin Qendîl bi awakî dî meyzêne. Ji ber vê yekê jî Qendîl rabû bi edewat û alavê xwe dest pê kir û mileat kirin li ser kesayetiya xwe ku karibên pirsgirêka li Kurdistana Iraqê bi taybet Herêma Kurdistanê û bi taybet jî Kurdistana Sûrî nehêlin ew rêkeftin bi ser warê. Evana dikeve bin armanca ku pkk nexwaze yek rêziya mala Kurdî tim herê serî û ji ber vê yekê jî ne bes li Herêma Kurdistana Iraqê li Kurdistana Rojhilat jî ev e, li Kurdistana Bakur jî yek rêziya Kurdî nehatiye meşandin. Baş e kek Abdulbasit ev sekna Qendîlê ev sekna Qendîlê daxuyaniyên Bayik û Karayîlan ên ku yanî mirov wisa tê digihê ku ne li gel wê yek rêziyê ne daxuyaniya Bayik gelekî eşkere bû ku gotî ê me em van pêwendiyên di navbeyna aliyên Kurdî de ji medya ve dibihîzin û gelek xeletî hene çend tişt bi nav kirin. Karayîlan jî destnîşan kir ku pêwîst nake Amerîka û welatên derve navbênkariyê di nav Kurdan de bikin, garantoriyê di pêwendiyên di navbeyna ENKS û PYNK de bikin. Gelo ev hesta Qendîlê, ev hesta pkk dikarê bandorê li diyaloga Kurdî-Kurdî li Rojavayê Kurdistanê bike? Bêguman yanî heta niha ez wek xwendina min jê re yanî gelek bandora Qendîlê bi taybet li ser gelek doseya heye û geleke jî ev pirs bi rastî kekê Cemal ji hemû Kurdê ku welatparêz û ku xizmeta Kurdatiyê kirin û xwîna xwe ku em bejna xwe ditewênin di ber wa şehîdê ku xwîna xwe di ber Kurd û Kurdistanê de kirine bi rastî gereke ew bibêjin ino ev xebder ev xebat û ev zaroyê me û ev keçê me ku xebatek Kurdatî kirin ji bo doza Kurdî ye ji bo mafê gelê Kurd e gereke ew kesane jî û hemû kes Rabin bêjin min ji pkk Qendîlê dema tu dibêjê tu ne daxwaziya Kurdîtiyê dikê, tu dixwazê uma demokratiyê xelk bera demokratiyê ji xwe re ava kin. Em Kurd bi hacetî kirasê xwe yê netewî, dewleta xwe yê netewî ku em jî weke miletê Ereb û Faris û Tirk jiyanê bikin. Bêguman îro em ber ber nêzîkbûna guhertineke gelek siyaseta Rojhilata Navîn de. Sûriya û xarîta wê tê guhertin, Iraq ber guhertinê de, hevalbend tevayî tevlûhev dibin, bloka sar û cemidî berê tevlûhev dibe, îro dijmin û berê bûne dostê berê, dostê berê bûn dijminê. Îro em ber bi avakirineke Rojhilatek Navîn nû gereke pkk de ji va kiryariya beriya seh salî û 40 salî derheqê Kurdan de berdê. Îro aramiya Kurdistana Iraqê referandom wek dokumentek dîrokî ye di ber destê xelkê miletê Kurd garibe li Yekîtiya Netewa bêje em Kurd heqê me ye û mafê me ye wek hemû mileta jî. Ji ber vê yekê jî em ne bi hacetî felsefa demokratiya darawa ku kazim bêjin xelkê re bikin. Bere xelkê Ereb ji xwe re bikin, bere xelkê Tirk ji xwe re bikin, bere xelkê Faris ji xwe re bikin. Îro em Kurd miletekî 100 salî paşmayîn me. Îro ge em hacetî dewleta Kurdî ne, ne bi hacetî felsefa demokratiyê û uma demokratî wa gotinê ku dixwazin îro bi heqîqet dibêjim wek çawa di nav Kurda de hat çandin mêjiyekî ên Kurd komunistinê ne di riya Kurd komunistî ne de wê Kurdîtî û armancê xwe bikin û hinek jî dixwazin kirasê îslamiyê di nav Kurda de bikin û Kurda parçe parçe bikin bixin Zaza û Kurmanc û Soran û herême û filan filan ev siyaseta îro parçe parçebûna Kurdistanê bi rastî felsefa û ma demokratî di nav Kurda de diçêne. Ji ber vê yekê jî îro em bi fexir û bi şanazî dibêjin piştevaniya Serok Mesûd Barzanî û Rêbertiya Kurdistana Iraqê bo serxwebûn û têkliyên dewletî di hundirê dinyayê tevî de îro dost û hevalên me pir bûna û bi taybet jî îro ev întîxabatê Amerîka em bi hêvî ne jî ku John Biden û rêvebertiya Amerîka Kekê Abdulbasit niha pkk ji dema damezrandina xwe heta îro Çendîn stratejî dane pêşiya xwe, ew stratejî di demên gelekî proseyên gelekî Kurd de guherandine. Lê ev stratejiya ku va deh salî, 15 salî dawî dane pêşiya xwe, PKK xetê qalind yek bigirê desta Komara Demokratîk, Konfederalîzma Rojhilata Navîn, Civata Ekolojîk, nizanim kantonên ku li ser bingeha kolhozan, komîteyên wisa ku di wexta Sovyeta beriya 1917an de hatî damezrandin bi wî şêweyî organîzekirin. Baş e ew ew stratejî û ev kiryar Ev şerê çekdarî ku li çendîn deverên Kurdistanê tê rêvebirin çi çawa li hev dû dike ew balans çawa bi hev dûre tê rêvebirin kekê Ebdulbasit nirxandina te li ser bin. Wek te gotî kek cewab rastî yanî gotin û kiryarê tevayî dijî hev in. Ji ber vê yekê jî evana xeyala dibêjin, xewna dibêjin ji Kurda re. Bi rastî Kurda diberdin ber kuştinekê, talankirineke mezin de yanî. Yanî îro em wextê werin ser Kurdistana Tirkiyeyê sih milyonê Kurd zimanê Kurdî tê de winda dibê. Herêmên Kurdistanê parçe parçe. Baş ew sahete ya Kurdistanî ya mezin û fereh, çiya û newal û miletê te çima tu kiryarekî demokratî û armancekî siyasî got karibê mafê Kurd ne çima tu tê di Rojava de alav û siyaset û sûretên Berêz Ocalan dihildin û taybet destwerdanê dondê Kurdistana Iraqê de dikin. Ya di dua jî li herêma li Kurdistana Rojhilatê Îran rejîma Îrana bindest ya xwînxar roj bi roja xort û ciwanên Kurda darve dikin. Lê îro ti bes hatiye bes pirgirêka di nav Kurda de çêdikin. Bi rastî jî îro pirsa herî esasî ji hemû Kurd û pêxistinê Kurda pkk siyaseta te ya çewt li heqê Kurda de te bi ew dilmanî û ew dilxwaziya Kurda û dilşewatiya Kurda te bi kar tênê û Kurd nekeve pêştîra Kurd gereke her Kurdek li hemberî pkk bêje na. Îro rewşa netewî Îro yekrêziya gelê Kurd, mafê gelê Kurd mafê her kesî ye û divê her kesek astê xwe û erkê xwe rabe. Bi rastî îro parastina Kurdistana Iraqê ne parastina Kurdê Bakur Kurdistana Iraqê tenê ye. Îro ev erkê me hemû parçeyê Kurdistanê ye. Ji ber ku îro ev xewn û ev hêlîna hatî avakirin bi sedê sala bi destûreke Iraqî bi piştevaniya dewleta divê bê parastin û bi taybet jî bandorê li Kurdistana Rojava dike ku îro em jî di proseka demokratiyê û danîna destûreke nû ku em Kurdê Sûrî Kurdistana Sûrî di mafê me de di hundirê destûreke Sûriyeke nû ku em karibin bandorê li Bakur jî bikin û bandorê Rojhilat jî bikin em hemû bi hev re ku karibin dewletek Kurdî ava bê û mafê gelê Kurd di her parçekî xisûsiya wî li gorî xebata wî bê bi awanekî aştiyane dema şer û kuştinê winda bû îro alem ber aştiyê re diçe de diyalogê diçe pkk dixwaze şerê navxweyî di nav Kurda de gur bike ro bi ro bi devê tifingê li hemberî Kurda bes tenê Ber Kurda tenê disekine mixabin îro ew xwend ew kuştina pêşmerga ew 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 gund û bajarê Kurdistana me li aliyê Dihokê û Zaxo îro ew miletê Kurd penaber bûne li gundê xwe bi rastî di berjewendiyê kê de ne îro ev kiryarên dibê bi rastî wek alavekî xizmeta ecenda dijminê Kurda her çar parçeyê Kurdistanê Belê. Her çar parçeyê Kurdistanê xwe dibêjin bê şert û merc ne bes yekî tenê her çar parçe dikin. Belê spas bo te Rêzdar Ebdulbasit Hemo, endamê Mekteba Siyasî ya Partiya Demokrat a Kurdistan Sûriyê ji bajarê Dortmunda Almanyayê tu li gel.